A. Protestanî bi xwe dînekî qels e. Nêzîkî zanista bi şêweyê kapîtalîzmê ye. Ya girîngtir, serdema dînên milî dide destpêkirin. Bi awayekî qonaxa pêş miletparêziyê ye. Miletparêzî jî ji îdeolojiya xas a kapîtalîzmê ye. Eger mirov di vê çarçoveyê de li şerên mezin ên dînan ên li Ewropayê binere, ev ê rê li ber maneyeke temamkertir veke. Li devera dîn lê herî qels yan jî li cografya nû bûyî protestan, ango Hollanda, Îngilîstan, Dewletên Yekbûyîn Amerîkayê, cara pêşî derfet û îmkanê serketinê bi dest kapîtalîstan ketin. Li van welatan di heman demê de her cure mezhebên ji rêderketî bi cih bûne. Ez li vir ortodoksiya dîn jî naparêzim. Ya ez dixwazim bibêjim ew e ku exlaqê protestaniyê ehlaqê herî qels ê xirîstiyantiyê ye ji lewra bi hêsayî rê daye kapîtalîzmê. Ez di vê nuqteyê de ji we ber cihê dibim. Ya ew erênî dibîne ez jî weke neyînî şîrove dikim. B. Weke paradoksê xuya bike jî, di dawiya meşa dirêj a dîrokî ya zihniyeta dînî û qonaxa wê ya herî qels de bi giştî zîhniyeta kapîtalîst rewa bûye. Ez zanistê 100% weke berhemeke pêşketina kapîtalîzmê nabînim. Ya qewimiye ew e ku li qonaxa pêşketinê ya bêşens rast hatiye. Ew jî ew e ku şoreşa zanistî û şoreşa ekonomîk a kapîtalîst li rojavaya Ewropayê hema hema di heman sedsalê de pêk hatine. Avakerên zîhniyeta kapîtalîzmê ev hevdemiya her du bûyeran weke kapîtalîzmê zanist derxistibe holê nîşan dane û bi vî awayî dereweke mezin li şûna rastiyekê danîne. Bêguman kesên di warê zanistê de kêrhatî û civaka kapîtalîzm di navê de bilez pêş diket di zik hev de bûn. Lê ev xisûs bi ti awayî rê nade wê totolojiya ku dibêje zanyaran kapîtalîzm derxistine holê. Nakokiya zanyaran bi fikra dînî re hebû, lê piraniya wan jî di wê astê de bûn ku li xwe danedianîn guh bidin zîhniyeta kapîtalîzmê. Ya divê mirov bibêje ew e ku kapîtalîzmê çawa ji mal, ji spekulasyona peran kar sermaye bi dest xistiye, ji tevahiya şêweyên fikrê sûd wergirtiye. Bi tevahî formên fikrê li weznê xistine û yên bi kêra wê hatine bi şêweyê dibistanên dînî yan jî felsefeyê hilanîne bi navê lîberalîzm û pozîtîvîzmê ji nû ve xistine piyaseyê. Ya bêhtir cihê xemgîniyê jî ew e ku jê hatiye wan weke cawekî nû bin bi kareke gelekî zêde bifiroşe, ango wan bike zîhniyeta serdest, hostatî yan jî xasûkiya wan bide qebûlkirin. Mirov zîhniyeta kapîtalîzmê dikare bi gelek awayan bi nav bike. Berê pêşî mirov dikare ji bo wê bibêje qetqetokî û bi serhevkirî ye. Dikeve her rengî û qalibî. Tehlûkeya wê ya xapandinê zêde ye. Ji dogmayên herî hişk ên dînî dogmatîktir e. Ji felsefeyên herî mucered berradayîtir e. Spekulatîf e, ji pûtperestiyê jî wêdetir pûtperestiya pozîtîvîzm û lîberalîzmê dike. Bi pozîtîvîzmê zanist xesandiye û bi vî awayî li dijî cîhana bawerî û exlaqê rakiriye, bi lîberalîzmê jî ferdparêziya canê civakê stendiye, veguherandiye xwedayetiya dewletparêz a netewe ku heta bi qirkirinê biriye. Ti zîhniyeta dînî bi qasî zîhniyeta kapîtalîzmê rê li şer, zordestî û îşkenceyê venekir. Ti ferdê civakê bi qasî zîhnê ferdê civaka kapîtalîzm tê de bi ser ketiye, bê berpirsyarî, nefsokî, zalim, qir dike, asîmîlasyonîst û dîktator nîne. Weke sîstema yekdestdar a li ser cîhana mal û peran hatiye avakirin kapîtalîzm wexta zîhniyeta xwe ya fînansê ava dike, civaka mirov bi qasî ti Nemrûd û Fîrewnî neaniye hişê xwe bi qalibên zîhniyetê ve girê dide û li hemberî pûtên herî rezîl mirovatiya global dibe sicûdê û mirov wê wextê tenê dikare behsa têkçûna zîhnî û rizînê bike. Gelekî girîng e ku mirov zîhniyeta kapîtalîzmê hinekî din ji nêz ve hûr bikole. Berê pêşî divê ez bibêjim ku yekalî binavkirin û ravekirinên kapîtalîzmê encama xebatên zîhniyetên bi giranî di bin bandora sîstemê de ye. Şîroveyên bi vî rengî li cem anarşîst û marksîstên herî zêde îdia dikin civaknasên zanistî ne û herî zêde antîkapîtalîst in têne dîtin. Marks bi xwe jî binesaziya ekonomîk ji bo tevahiya formên hiqûqî, siyasî û îdeolojîk weke çavkaniya ravekirinê bi cî kiriye, belkî jî yek ji sedemên bingehîn ê serneketina sosyalîzma di rêya wê de şerên mezin hatin kirin ev e. Divê em vê xisûsê baş zanibin. Ku tu koma mirovan demeke dirêj forma zîhniyetê nas neke, neceribîne wê nikaribe şêwazê jiyana maddî ango jiyana ekonomîk ava û sîstematîze bike. Analîzên li ser sîstemê yên pêşketina zîhniyetê di tariyê de dihêlin, ew bi xwe jî ji hegemonya sîstemê re xizmetê dikin. Her çiqas dijber rawestin jî wê nikaribin xwe ji xizmetkariya wê xilas bikin. Sîstemên serdest beriya her tiştî vê serdestiya xwe bi sazîkirina zîhniyet û siyasetê misoger dikin. Jiyana maddî jî bi tenê di vê çarçoveyê de tê sererastkirin. Îdeya Marks a dibêje ez diyalektîka Hegel rast dikim, berevaciyê tê zanîn ew piştrast nekiriye, ew zêde dixape. Êdî baş hatiye fêmkirin weka asta herî jor a metafizîkê îdealîzma Hegel di pêlika diçe dewleta netewe ya Alman de yek ji gavên pêş ye. Hînê beriya wî avakerê îdeolojiya protestaniyê Luther û Emil Kant ê li dijî objektîvîzma hişk subjektîvîzmê hinekî jî exlaq li ber çav digire tên. Ya rastî Karl Marx jî weke nakokî xuya bike jî ev xeta proleter bi navê sîstema antîkapîtalîst dewam kiriye. Di encamê de îdeolojiya Elman ango zîhniyeta wê bi şêwazê faşîzm û pêşengiyên mîna Hîtler bi encam bûye. Di pirsgirêka zîhniyetê de yê li vê tehlûkeyê herî baş hayil bûye fîlozofê Alman Nietzsche ye. Şêwazê xebatê yê Nietzsche li ser zîhniyetê dijberiyeke rastî ya modernîteya kapîtalîst e. Kêmasiyeke mezin e ku nehatiye pêşxistin, paşê felsefeya siyaseta wê nehatiye kirin û bi cîh nehatiye anîn. Fîlozofên Fransî Deleuze, Guattari, Foucault û her wekî din û hewldanên Gramsci yê Îtalî yên derengmayî gelekî kêm in û ji aliyê siyasî ve bi sazî nebûne. Jixwe ya bi sosyalîzma pêkhatî bi ser ketî herî kêm 150 salî bi navê çepgiriyê hevkariya objektîf a bi modernîteya kapîtalîst re ye. Ezmûneyên Sovyeta Rûsyayê û Çînê vî hukmê me bi awayekî balkêş piştrast dikin. Ez hêvîdar im ku di dabaşên peywendîdar de li ser vê mijarê bi awayekî berfireh rawestim. Ji anarşîstan, nexasim ji yên pêşî yên kevn di serî de Proudhon, Bakunin û Kropotkin rexneyên wan ên li ser derketina kapîtalîzmê di gelek waran de mirov rohnî dikin. Aliyê siyasî û îdeolojîk hînê baştir didîtin. Lê ji ber ku nekarîbûn fikrê xwe bi felsefe û sazî bikin û dîsa ji ber ku haya wan ji exlaq û dîrokê tune bû, li gorî analîzên dawî, naçar di destê kapîtalîzmê de bûn metayeke îdeolojîk. Her wiha divê ez bibêjim ku xebateke zîhnî bi siyaseteke hostekarî, exlaq, dîrok û pratîkê re nebe yek, çare nîne yan wê ji aliyê dijberên xwe ve were bikaranîn, yan wê were tinekirin, yan jî were asîmîlekirin û bi vî awayî were bêtesîrkirin. Cihê xemê ye ya ku hatiye serê antîkapîtalîstan weke di dîrokê de gelek mînakên wan hatine dîtin, di serî de xiristiyantî, budîzm, zerdeştî û manîtî hatiye serê heman rêwiyên vê rêyê û heman çarenûs parve kirine. Ez hema divê di cih de bibêjim ku ez îdia nakim van doktorînan badilhewa çûne û mirov nikare ji çarenûsê xilas bibe. Eger wisa bûya, ji xwe ne hewce bi nivîsandina van hevokan dikir, ne jî maneya ehlaqê azadiyê hebû. Ya ez dikim rexne ye. Eger di roja me ya îro de, ya rastî di nava yekparebûna dîrokê de qonaxa dawî ya şaristaniyê kapîtalîzm bi şêweyê xwe ya hat binavkirin û li hemberî spartekên wê yên dîrokî, bixwaze xwe bigihîne sîstemeke alternatîfa serketî, Divê felsefeya siyasetê, sazîbûna siyasetê û di jiyana madî de çalakiyên wê bi pêşengiya xebatên yekpare yên zîhniyetê bi eşq û şewq di zik hev de werin hûnandin. Di hegemonkariya sîstema kapîtalîst de, tevî ku cihê zora eskerî û siyasî gelekî girîng e jî, ya esas civakê bi çanda endustriyalîzmê teslîm digire û heta mirov dikare bibêje ditevizîne. Eger gotin li cih be, mirov dikare destnîşan bike ku zîhniyetên komên di bin bandora sîstemê de ji meymûnên nêzî cinsê mirov paşdetir in û bi hêsayî sîstem dikare wan bireqisîne. Nîzamê li baxçeyê heywanan ya rastî mînakeke baş e ji bo mirov fêm bike çawa civak bi awayê baxçeyê heywanan li gorî xwe sererast kirine. Gelek fîlozof destnîşan dikin û dibilînin ku çawa li baxçeyê heywanan, heywan ji bo temaşekirinê ne, sîstemê jî civak kiriye civakek ji bo temaşekirinê. Di serî de bi sê seyan Ango endustriya seksê, paşê û di zikhev de endustriya sineet, çand, huner û sporê bi kampanyayeke berfireh a reklama medyatîk, sîstem timî mejiyê analîtîk û hisî bombe dike, bi temamî bêkêr dike û kengî civakê tîne asta temaşeker, fetha wê ya zîhniyetê temam dibe di ser de. Ev civak ji teslîmgirtinê jî xirabtir, civakek welê ye ku sîstem çawa bixwaze welê rêve dibe û îdare dike. Ya rastî ezmûna faşîzmê ya di warê civaka temaşekirinê de têk neçû. Serekên wan têk çûn. Lê di şerê sar de û piştî şerê sar, şîrketên fînansê yên global û dewletên netewe li ser tevahiya komên mirovan serwer kirin. Ya qewimî di serî de ji demên Sumer, Misr, Hind, Çîn û Romayê ji fetha dema sîstemên împaratoriyên bihêz li ser civakan qat bi qat bihêztir pêk hat. Piştî qonaxên mêtingerî û emperyalîzmê, qonaxa împaratoriya kapîtalîzmê qonaxa asta herî jor a hegemonya wê ye. Her çi qasî bi awayekî berçav kaotîk be û gelek nîşaneyên rizînê pê re bêne dîtin jî, sîstem gelekî bi civakê dilîze, ango dike ku hegemonya zîhnî têra xwe tevlîhev bibe ku mirov nikaribin ji navê derkevin. Bi vî awayî dixwaze kaotîkbûna xwe û nîşaneyên rizînê telafî bike veşêre. Di gihîştina vê qonaxê de weke îndustrî pêşkêşkirina seksê rola xwe diyarker e. Mirov xistine rewşekê ku serketinê di hêza seksualîteyê de dibînin. Lê têkiliya cinsî di jiyana tevayiya zindiyan de weke fonksiyoneke hayjixwebûnê û bêserûbinîkirina wê de roleke mirov jê hîn bibe bi cîh tîne. Ji zindiyên yek şaneyî bigirin heta cinsê mirov fonksiyona seksualîteyê mirov dikare bi vî awayî rave bike. Ji lewra manedar û heta pîroz e. Komên mirovan jî di tevahiya dîrokê de şêweyekî bi vî rengî yê şîroveyê esas girtine. Bi tevahî lêkolînên antropolojîk jî vê şîroveyê piştrast dikin. Eger têkiliyek an jî têkiliyên divê nebin meta ango îndustrî hebin, pêwîst e ku di serî de têkiliyên cinsî bên. Ji ber ku têkiliya cinsî têkiliya xwe bi pîrozbûna jiyanê, bi bilindî û meznahiya wê û domdariya wê re heye. Têkiliyên cinsî divê zêdetir ji rê neyên derxistin ji ber ku berpirsyariya wê heye ku jiyanên din nexe tehlûkeyê. Bikaranîna seksualîteyê mirov dikare bibêje yek ji amûrên hegemonîk ê bingehîn ê sîstemê ye. Ne tenê kiriye meta û wergerandiye endustriyeke mezin, di civakê de xwedatiya falûs a hindî hem rizandiye hem jî 40 carî jê bihurandiye û dînekî mêran ê cinsparêz û serwer pêkaniye. Nexasim her mêr vî dînê nû weke nîşaneyekê di serî de wêje li serê quncika hunerê datîne û bi temamî dike fena amûrekî narkotîkê. Li ber vî dînê seksualîteyê narkotîkên kîmyewî jî nabin tiştek û heta mirov dikare bibêje hîç in. Bi tevahî ferdên civakê bi reklamên medyatîk, ne bi tenê bi reklamên ji rêzê, bi kampanyayan kirine kesên di warê seksualîteyê de ji rê derketî. Ciwan, pîr û kal û heta zarok ferq nake her kes tê bikaranîn. Ji xwe jin kirine weke amûrekî herî pêşketî yê seksualîteyê. Ew bi zîhniyeteke wer mehkûm kirine ku bi qasî serê derziyê beşekî wê bi awayekî cinsî xîtab neke, mîna pênc quriş qîmeta wê nîne difikire. Malbata pîroz kirine dergeheke seksualîteyê. Ji dayika pîroz û xwedawendiyê pîrejineke bêkêr li dawiyê maye. Rewşeke gelekî xemkîn û xemgbar e. Bi rêya sunnî ya avisiştinê jin bi temamî kirine amûrekî seksualîteyê û ev yek gihandine asta herî jor. Rewşa berovajî jî li gorî sîstemê gihîştiye wê astê ku mirov nikaribin xwe lê ragirin. Anîna pir zarokan di cewherê xwe de rêûresmeke civaka bavikan e. Lê bi teknîkên bijîşkî jinên tebeqeya jêrîn kirine mîna makîneya zarokanînê. Bi vî awayî karekî zehmet ango gihandina zarokan jî dixin stûyê xizanan û bi vê riyê hewcedariya bi karkerên ciwan jî tê tedarekkirin û li aliyê din jî malbeteke riziyayî tê afirandin. Ango bi kevirekî çend nîşanan bi hev re radikin. Mêr û jinên tebeqeya jor bi zarokên sunnî, kurê hewiyê û xwedîkirina heywanan têgîna zarok dirizînin, qaşo pê kêmasiya ewlad tedarik dikin û bi vî awayî hewl didin heta dawiyê seksî bimînin û bi awayekî ji xwe biçin dînê nû yê seksualîteyê ritualîze dikin. Encam, şêniyên zêde yên bêmane ku mirovatî nikare di binî de rabe, bi kariyeke di dîrokê de hîç nehatiye dîtin û pêsîrdengiya hawîrdoriyê kiriye ku mirov nikaribe vî barî rake. Mirovatî wê çawa ji heqê vê pirsgirêkê derkeve? Ez difikirim ku di sosyolojiya azadiyê de hûr û kûr li ser vê mijarê rawestim. Wexta çand dibe îndustrî ango bi gotineke din, wexta bi berfirehî bibe metayeke hilberandinê dibe duyemîn amûrê bi bandor ê koledariyê. Di çarçove û maneyeke teng de mirov dikare çandê weke cîhana civakan a zîhniyetê bi nav bike. Sê mijarên xwe yên bingehîn hene û ew jî ev in, fikirkirin, ecibandin û exlaq. Di nava sedsalan de desthilatdariya ekonomîk û siyasî di nava sîstemê de dor li hêmanên çandê girtine û kirîne. Di tevahiya dîroka şaristaniyê de hêmanên çandê hemû bi xwe ve girê dane û ev yek ji bo rewabûna wan şert e. Erkdarên aborî û desthilatdariyê pir zû haya xwe ji vê xisûsê çêbûne û tedbîrên di vî warî de ti carî dereng nexistine. Asîmlekirina çandê ji aliyê desthilatdariyan ve heta bi damezrandina demên hiyararşiyê ve diçe. Amûrên wan ên bingehîn ên rêveberiyê ne. Eger hegemonya çandî nebe, nikarin yekdestdariya aborî û desthilatdariyê rêve bibin. Sîstemên xwe bi mêtinkarî û darê zorê rêve dibin. Tenê bi talanên demkurt dikarin xwe li ser piyan bigirin, wexta tiştekî talan bikin nemîne jî xwe bi xwe bi hev dikevin an jî hildiweşin û belav dibin diçin. Di şaristaniya kapîtalîst de rola çandê gelekî girîng e. Weke tevahiya zîhniyeta qadên civakî çand berê hat asîmlekirin, ango li gorî desthilatdariya siyasî û aborî hat hûnandin û paşê li tevahiya komên dinyayê ango netewe, gel, dewlet netewe, civakên sivîl û şîrketan hat belavkirin û xistin îndustriyeke mezin. Wêje, zanist, felsefe, qadên din ên hunerê û qadên sereke yên weke dîrok, dîn û hiqûqê kirin obje û bi vî awayî kirin meta. Pirtûk, fîlm, rojname, TV, înternet, radyo û amûrên wekî wan, fena metayên vê endustriyê kêr hatîne. Li vir metayên çandî rê li ber hatineke mezin a aborî vedikin, tevî vê jî fonksiyona wan ya herî hilweşîner di êsîrgirtina zîhniyetê de bi awayekî di dîrokê de hîç nehatiye dîtin bicih tînin. Ango mirovan ji dewaran jî wêdetir dikin çîneke, neteweyek, eşîrek û her cure cemaeta maneya xwe wendakirî, bi kurtî girseyeke mîna meymûnên nefsokî bêserûber û çeloxwarî diafirînin û pê dilîzin. Mîmarên wan ên sereke dewletên netewe ne, şîrketên global û yekdestdarên medyayê ne. Ji bilî hatina peran û çûna wan, ti tiştî civakê wan eleqedar nake. Derdorên herî xizan kirine jî xistine rewşekê ku nikarin bifikirin û tenê xeyal dikin rojekê gelek peran bi dest bixin û li gorî kêf û dilê xwe bijîn. Bala xwe bidinê, xizankirina mirovan weke diyardeyeke çandî tê bikaranîn. Di wan serdemên navîn de jî ku em wan naecibînin, xizanî weke sedema îsyanê tê qebûlkirin, lê di bin hegemonya çandî ya fermî de bidestxistina heqdestekî bûye armanc û hedef, Ev jî serketina çandî ya sîstemê nîşan dide. Îndustriya çandî û îndustriya seksê bi hev re dibin serwer ango mirovan bi reza dilê wan êsîr digirin û heta vê yekê weke azadiya li herî asta bilind bi nav dikin. 100% diyar e ku ev stûneke bihêz e ku rêveberî ji bo rewabûnê xwe dispêrê. Qonaxa împaratoriya globalîzmê bi tenê bi îndustriya çandê mimkun e. Ji lewra têkoşîna li dijî hegemonya çandî têkoşîneke dijwar a zihnî ferz dike. Li dijî şerê vê sîstemê yê asîmîlekirin, fetihkirin û bi rêya endustriya çandî dimeşîne, heta ji aliyê naverok û form ve neyê birêxistinkirin, şansê serketinê yê ti têkoşîna demokrasî, azadî û wekheviyê tune ye. Ez ê pirsgirêkên di vî warî de jî hewl bidim di sosyolojiya azadiyê de bi berfirehî guftûgo bikim. Di civakan de spor ji destpêkê ve ji bo tevlîkirina mirovan weke lîstikeke amadekariyê bi kêr hatiye. Ji bo mirovan bi awayekî serketî tevlî jiyanê bikin lîstikên sporê amade dikin. Mîna ku bi van lîstikan mirovan hînî rola wan a civakê dikin. Nexasim em dibînin ku Împaratoriya Romayê di qonaxa rizînê de hînê nû sporê weke îndustrî bi kar tîne. Gladyatorî bi xwe saziyek bi vî rengî ye. Kapîtalîzmê ji destpêkê ve spor jî bi desthilatdariyê re kir yek û ew ji cewherê wê yê amatoriyê şuşt û endustrîbûna wê ferz kir. Qadeke din a girîng e ku kirine meta û pê civakê ditevizînin. Li şûna ku mirovan bi moraleke bilind û li ser hîmê bedeneke tekûz tevlî civakê bike, Hevrikiyeke dînane ya ji bo bidestxistina peran sor dike û civakê jî dixe rewşa temaşekerên bêkêr. Çanda arenayê ango avêtina mirovan a ber şêran û qetlê gladyatoran weke ruhekî di tevahiya qadên sporê de hatiye bicîkirin. Rekor û çepik di vî warî de du nîşaneyên berçav in. Li şûna dîn û felsefeya kesekî hebe, hebûna tîmekî wî wê ya sporê hînî girîngtir bûye. Piştgirî û alîgiriya tîmên sporê mîna nexweşî û şewbekê ye. Bi vî awayî ji bo rêvebiran dibe amûrekî baş ê rêvebirinê. Mînak rola futbol ji bo rêvebiran bi cih tîne kîjan dîn an jî felsefe dikare bi cih bîne. Kurte bir mirov dikare bibêje sê se kirin endustrî û bi vî awayî di hunerê rêvebiriyê de xwe gihandin asta herî jor û bilind. Bêyî sê seyan ne rêveberiya sermaya global ne jî desthilatdariya dewleta netewe bi cih tê. Ez dubare dibêjim, em li vir bi serê xwe seksualîte, çand û sporê xirab û rexne nakin. Em van qadên her tim di pêkhatina civakê de hewce dikin, bi karanîna wan weke îndustrî û dejenerekirina wan rexne dikin. Cîhana ferazî ya di bin hegemonya zîhniyeta kapîtalîzmê de ji aliyê saziyên medyayê yên bingehîn ve tê meşandin. Dîsa amûrekî girîng ê zîhnî ye. Ferazîbûna jiyanê asta herî jor a mejiyê analîtîk gihîştiye nîşan dide. Wexta bûyereke mîna şer ya herî şer herî bi dehşet jî bi awayekî ferazî were nîşandan, heye ku ew bi serê xwe karibe exlaq hilweşîne. Jiyana beden û mejiyê mirov nediceriband, ji berê de jê re digotin jiyana sexte. Navê ferazî lê kirine. Bi vê jiyan ji sextekariyê xilas nabe. Em li vir teknîk û zanista rê û derfet daye jiyana feraziyê gunehbar nakin. Em li vir careke din li bikaranîneke xirab rastên û dibînin zihnê ferd ditevizîne. Teknolojiya serberdayî sîleha herî bitehlûke ye. Serdestiya kapîtalîzmê li teknîkê û hewcedariya birêvebirina milyaran sedema bingehîn e ku sînorên jiyana ferazî berfireh dike. Jiyan êdî nayê jiyîn, timî dibe ferazî. Mîna ku mirov şipiya bimre û mirî bimîne. Simulakr îfadeyên herî berçav ên jiyana ferazî ne. Mirov her têkilî bûyer û berhemî simûle bike pê nabe xwedî zanîn. Ev yek mirovî ehmeq dike. Bi teqlîdkirina tevahiya berhemên şaristaniyê pêşketin çênabe. Hegemonya çanda teqlîdê tê çêkirin. Di cewherê jiyanê de cihêtiya heyî xwe naspêre dubarebûnê. Dîrok bi xwe jî xwe dubare nake. Teqlîd dijberê pêşketinê ye. Jiyana ferazî jî xwe dispêre teqlîdeke bêsînor. Her kes hev teqlîd dike û bi vî awayî wan dişiribînin hev. Bi vî awayî keriyên pez diafirînin. Serdema fînansê jiyana ferazî nebe nikare li ser piyan bimîne. Lê bi ehmeqiyeke bêsînor dikare bimeşe, ew jî bi sextetî û jiyana ferazî dibe. Yek ji wezîfeyên bingehîn ên jiyana azad ew e, divê mirov li ber vê jiyana ferazî rabe. Ji bo em jiyana azad bi nav bikin, bi rêxistin bikin û civakan li ser piyan bihêlin, wezîfeyeke bivê nevê divê em bi cîh bînin. Pirsên herî zêde divê sosyolojiya azadiyê bersiva wan bide di vê qadê de ne. Em serketina sîstemê ya di vê qadê de dikarin ji çend aliyan ve şîrove bikin. Yekemîn, girêdana kêrhatî ya dîn û exlaq bi civakê re sist dike, bi hiqûqa layîq re dixe dereceya duyemîn û bi xwe ve girê dide. Dîn û exlaq bi qasî ku ji sîstemê re xizmetê bikin destûra wan tê dayîn. Hiqûq û layîktî di cewherê xwe de ji bo kontrola civakê bikeve bin desthilatdariya kapîtalîzmê du amûrên girîng in. Ji civaka berê hem beşê arîstokratîk hem jî serfên wê digre nava sermaye û hêza xebatê û ji bo rezervên xwe çêke bi sîleh hiqûq û laîktiyê tasfiye dike. Bi tevahî ji holê ranake. Ji ber ku ew amûr in ji alî şaristaniyê ve gelekî têne bikaranîn weke gotina dawiyê ya şaristaniyê hewcedariya wê bi wan gelekî heye. Lê bi şertê ku nebin hevparê desthilatdariya wê ya siyasî û ekonomîk û li pêşiya wê nebin asteng. Di dîn de reform û dewleta hiqûqê bi vê fonksiyonê radibin û dibin nîşaneyên bingehîn ên modernîteya kapîtalîst. Kengî civak û ekonomî dikevin rewşa kapîtalîzmê, hingî weke du amûrên bingehîn bi rolên sereke radibin. Di heman demê de pirsgirêkên sîstemê yên zîhniyetê çareser dikin. Ya duduyan rêbaza zanistî ye. Cihêkirina obje û subjeyê kilîta hegemonya zîhniyetê ye. Bi qasî xuya dike rêbaza zanistî bêyî prensîba objektîvîzmê nabe lê ya rastî ji bo serdestiya subjektîvîzmê qonaxeke pêş e, hewcedarî pê heye. Ji bo mirov karibe bi rê ve bibe divê mirov subje ango kirdar be. Di vê rewşê de bi awayekî xwezayî yên têne birêvebirin jî dibin obje. Tiştê dibe obje yanî dibe eşya jî serdestî lê tê kirin û tê rêvebirin. Eşya weke xweza obje ye. Ji lewra mafê kirdar çêdibe wê bi rê ve bibe. Ango ev îfadeyeke birêvebirina eşya ji aliyê kirdar e. Mîna amen tu ya zanistê be. Cihêkirina obje sûjeyê reh û rîşên xwe diçin heta dema Eflatûn. Cîhana îdeayan a Eflatûn ku xwe bi dualîteyên basît nîşan didin, bingehê tevahiya cihêbûnên bi heman rengî ye. Jixwe em bingehê mîtolojîk ê van dualîteyan bi awayekî harîqulade li cem civakên Sumer û Misirê dibînin. Hiyerarşiya jor bi awayekî xwedayî tê mezinkirin û bilindkirin, yên li jêr jî dikin benî û bende. Ev rewşa dîrokî reh û rîşên dabaşê ne. Îfadeya zîhnî ya dualîteyê mîna afirîner û yê tê afirandin, rêveber û yê tê rêvebirin, xuda û bende, kelam û eşya, îdeayên mukemel û nîşandanên wan yên basît hêdî hêdî pêş dikevin û xwe digihînin cihêkirina obje û sûjeyê. Cihêkirina beden û ruh jî di vê çarçoveyê de ye. Maneya siyasî ya vê yekê înkara demokrasiyê ye û rêvekirina li olîgarşî û monarşiyê ye. Divê mirov baş fêm bike ku bi kapîtalîzmê zihnî analîtîk kirasê herî hîlekar û bêbext li xwe dike. Borsa ji bo vê yekê rastiyeke balkêş e, qadeke welê ye ku mejiyê bûyeran dihûne, zêde jê karê dike. Di nava sîstemê de mejiyê bûyeran dihûne û spekulatîf dibin mîna cêwiyan. Di qada eskerî û polîtîk de jî her wisa ye. Şer li ser xasûkî û hîlekariyê hatiye avakirin. Asta herî jor a çanda nêçîrvaniyê ye. Mejiyê bûyeran dihûne di qada borsa, polîtîka û eskerî de bi qasî ku li ti devera din nebe, bûye amûrekî manîpulasyon û komployê. Bi qasî serê deziyê cih nade wijdan û hisan. Li aliyekî bi carekê bi bombeyên nukleer û bombeyên din mirov bi hovîtiyeke mezin diqelin, li aliyê din jî li qadeke din bêyî ku dilopeke xwêdanê birijînin di nava çend rojan de dibe ku milyar werin bidestxistin. Mirov dikare bi hêsanî bibêje kapîtalîzm zîhniyeta xwe bi tevahî di borsa, polîtîka û şer de nîşan dide. Kapîtalîzm ji bo karê bike ti nirx û hisa mirovatiyê nîne ku binpê neke. Ya rastî mejiyê ji bo jiyanê bivê nevê hewceye mejiyê hisî ye. Wexta mirov ji vî mejî qut bû wê maneya jiyanê jî hêdî hêdî nemîne. Felaketên ekolojîk mîna nûçeyên qiyametê bin tehlûkeya li ser dinyayê radigihînin. Berpirsê vê felaketê mejiyê analîtîk e. Ev mejiyê bûyeran dihûne, bi ziman, desthilatdarî, bajar, dewlet, zanist û hunerê xwe xwedî kir û di dawiyê de bû Levîathanê global ango bû împaratoriya dinyayê ya sermaya global. Ji bo rawestandina vî cinawirî hewcedarî bi hewldanên berfireh ên mejiyê hîssî heye. Ji bo mirov wî bê zirar bike divê mirov zordestiya wî ya li ser jiyana azad kêm bike. Hê dinya me neketiye rewşekê ku jiyan lê nebe, divê mirov wê bixîne rewşekê ku nikaribe bijî û bimîne. Wezîfeya bingehîn a sosyolojiya azadiyê ew e ku xwe bi awayekî serketî bigihîne teoriya vê çalakiyê û wê rast ava bike ku ev yek bi qasî man û nemanê girîng e.